جیانا کەسێکی دەبەیە هەر کەسی بووینە ئیسا مەسیحی بڤی ئاوای چێبوو دیاوی مەریەم دەرگیسیا وسبووی لێبەرکە و بزەوجێن و بگێژن هەیف خویا بووکو ئەوی بەرحێ پیرۆز بزارۆیە دەرگەشتێوی مرۆڤێکی ڕاست بووی ji ber ku nedixwest Meryemê li ber xelqê bide şermê wê niyet kir ku wê bidizî berdem ew hê li ser vê yekê difikirê milyaketekê xudayên di xewnê de lê xuya bû got ey usvê kurê Davut netirse ku tu Meryemê ji xwe re bijintî bînî çimkê ku di mal zaroka wê da çêbûye ji rihê pîrozê ew ê kurekî bîne û tê navê wê îsa deynî çimkî ew ê gelê xwe ji gunehê wan xilas bike ew hemû çêbûnda ku peyva ku xudayên bi devê pêxember gotibû bêcî waye keçik wê bi zaro bibe û ew ê kurekî bîne û wê navê wî Îmanuel dayînê ku bê wergeran din Xwedê bimeraye gava ku sib ji xewê şiyar bûy wekû milayketekî xuda cihre gotibûy kirû Meryem ji xwe re bijintiyanî lê ew neçû bawê heta ku wê kurê xwanî û wî navê zarokî îsa danî
زاروك صاداني